Li Bakur û Tirkiye bi belavbûna vîrusa koronayê re şert û mercên xebatê yên tenduristkaran jî giran bûn. Ji bo ku şert û mercên xebatê werin başkirin, endamên Platforma Tenduristiyê ya Amedê li ber derê Nexweşxaneya Zanîngeha Dîcleyê civiyan û bi kongreyeke rojnamegerî bang li hikûmeta Tirkiyeyê kirin ku şert û mercên wan werin başkirin. Hekimler, sağlık çalışanları. Endamê Desteya Rêveber ya Yekîtiya Bijîşkên Tirk, TTB, Doktor Xalîs Yerlîkaya got, Ji ber şert û mercên giran yên kar û aboriyê di nava du salan de 1400 bijîşkan Tirkiye bi cih hêlane. Niha wek ku tê zanîn li Tirkiyê krîzeke aborî heye. Bi rastî jî ew krîz bandora xwe herî zêde li ser xebatkarên tenduristiyê jî dikin. Ji ber ku we jî hanî ziman bi rastî jî xebatkarên tenduristiyê gelekî westiyan e. Yani li hemû dinyayê westiya bûn lê belê li Tirkiyê barên hemû vê pandemiyê barên ev bara ser pişta li ser milê xebatkarên tenduristiyê bûn gelek westiyane gelek rehet bûne. Ê niha ev omikron jî dîsa hat dîsa di nav gel de ew bela dibe û her wiha li nexweşxane kesên ku serî li nexweşxanê didin gelekî zêde ne gelek kes êdî dîsa pozîtîf dertên ew jî dibe sedem ku êdî vî karê xebata tenduristiyê em nikarin bimeşînin. Li Tirkiye û Bakur cureyê vîrusa Omikronê belav dibe û girêdayî vê yekê halet jî zêdetir tên tomarkirin. Li gorî daneyên Wezareta Tenduristiyê di şeşê çile roja pêncşema 2022yan 156 kesan ji Covid-19 canê xwe ji dest dane û 68,413 kes jî bi koronayê ketine. Tenduristkar dibêjin bi zêdebûna haletan hejmara nexweşan jî zêde dibe û barê wan giran dibe. Xebatê me aliyê Anka jî em ji bona aliyê aboriya tenduristvan bêjin ki bikare bê çareserkirin. Em anka maaşê herî kêm Tirkiye de karmendê herî kêm tenduristvan stînin. Pirsgirêkê me bi salan heye. Hewce nake em pir herin paşê li dawiyê lê nêzî 20 sal e Sistemekî nû hatiye, sistemê tenduristiyê nû hatiye li Tirkiyê. Em jê re bi Tirkî dibêjin sağlıkta dönüşüm sistemi. Ji vî çaxê heya niha her tim rewşa tenduristvanan alî xirabî de diçe. Di çalakiyên xwe de tenduristkar dibêjin, ew dixwazin mafê wan yên aborî û pîşeyî bi yasayan bên parastin. Ji giranbûna nirxê kelûpelan zêdetir li mûçeyên wan werin zêdekirin. Ji bo teqawîbûna wan ji niha ve gavên şênber werin avêtin. Riya tundî û tûjiya li hemberî tenduristkaran bi yasayan werin girtin û nexweşiya Covid-19 wekî nexweşiya pîşeyî were qebûlkirin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.